Siyasetmedar Ebdulîlah Erebo diyar kir ku ger yekîtiya Kurdan were avakirin wê kes nikaribe bi wan. Erebo tekesî li ser vê yekê kir ku dema hikûmeta demkî ya Sûriyê û êlên herêmê êrişî gelê Kurd kir, xwedî derketineke mezin li seranserî cîhanê û Kurdistanê ji bo Kurdan hate pêkanîn û piştgiriyeke mezin bi vî awayî Erebo da zanîn ku divê ev yekîtiya gelê Kurd were avakirin. Çûkekayî navê wî Reşêle yê reş e. Jê re dibên Reşêle. Yanî xwe li ber xwe li hember mesela teyrekî baz çawa himet dike bi bi nêzîkbûna hevdû. Xwe nêzîkî hevdû dike teyre baz nema kar têkevin nav wan, nema kar wan yanî nema kar wan bikuje. Heger Kurd yek bên Mesela di wê êrîşiya hikûmetê êrîş kir û eşa van eşara kir û tedî fezat û nizam çi miletê Kurd bû yek. Yani mesela ê Ewropa rabûn, ê Amerîka rabûn, ê nizanim dünyayê tev de rabûn. Wexta wana tev de rabûn ew ew fikrê wan hat guhertin. Zanîbû yanî asas di muxetetê wê hicûmê de ku Kurda ji vir hilînin bi carekê, Kurda hilînin û şîna wan hinekî dibînin têxinê, yanî em bên Ereba bînin têxin vê mentîqê, yanî Tirkiye bê xilas, ji Kurda xilas bû. Yanî Kurdê ê ê Rojava. Ew tiştêkî çêbû li yanî Kurdê dinyayê tev de li her çar perçeyê Kurdistanê li metrebola, li Ewropa, li Amerîka te dî Kurd tev de rabûn. Ew fikraya yanî ew muxetetê wan xera bû. Yanî ew yekîtiya Kurda, ew merceiya Kurda a ge karê bandora wê xurt bibe. Yanî karê Kurd gerek weya bikin. Yekîtiyek ne yekîtiyek hizbiyan bên bira hizb giş tev li hev dû bibin nizam çi ew ew ne tiştekî waqiî yanî bira qe hizb hebin bes yanî ew hizbana giş yanî li dinyayê gişî yanî mana ê ê li ser hukm jî û ê muaredê jî ji bo parastina welatê xwe Tevdî yek fikir in, tevdî yek dest in yanî. A ewil gi Kurd bibin yek, yanî yekîtiya Kurda lazim e gi ev ji bo xatirê ka Kurd karibin di pêşerojê de bibin xwedî biryar û û bibin qewetek yanî. Yanî.